بله تماشاوان ایجا پشتی ناوبرک کرد دیسا ام نها به هفرانه ام بحثا نویسا ergin atabey dikin ku di rojnameya yeni yaşamê de hate weşandin kesê ku merak dikin ez gelek hevî dikim ku vê nivîsê bixwînin ji ber ku wek nexşereya pêvajoya aştiyê mirov dikare bibîne dwêrê da gelek nirxandinên balkêş hatine nivisandin em ê vê beşê da jî dîsa behsa wê nivîsê bikin û dîsa her wisa girêdana wê bi aştî û civaka demokratîk ve em ê nîxaş bikin. Ez dixwazim dîsa vegerim ser Rêzdar Ahmet Yıldırım û em behs bikin. Niha di manîfestoya aştiyê da jî di manîfestoya ku 27 Sibatê da hate diyarkirin da behsa sosyalizma klasîk, behsa Marx û Engels tê kirin ku Çîn li dijî Çînê, sinif li dijî sinifê bindest û serdest bi wî awayî dihate pênasekirin. Lê Öcalan ji viyan re tiştekî nû nivisand û bi me da zanîn ku dibêje dişûna Çînê da em komün û dewlet ji vir wa em ê bikar bînin û tekoşîna xwe li ser wê em ê saz bikin. Ji bo komünê jî mirov dikare hinek wateyên nûtir yan jî em dikarin hinek wateya lêbar bikin. Herkes yan wisa teng dest digire. Yani tenê wek kooperatîfekê heta hinek jî tê kirin yani çend kesê werin ba hev wê komünê çawa gel azad bike wê çawa demokrasiyê li Tirkiyeyê pêş bixe li ser viyan ez bawer dikim hîn jî têgihiştineke baş çê neviye hewcê em li ser viyan piçekî behsa vê mijarê bikin. Mînak di komünê da rêxistinên civakî wê çawa cih bigirin wê çawa tev bigerin wê tekoşîna xwe çawa bilind bikin dîsa pirsa bi wê ve girêdayî demokrasiya heremî ye. Demokrasiya heremî wê çawa pêşkeve hem di warên saziyan da hem jî di warê gel da bi rêxistinekirina gel da dîsa rêveberiya civakê bi xwe wê çawa di komûnan da cih bigire. Li ser van mijaran ez dixwazim dîtinê we bigirim. Belê. Belê. Ya rastî yani sosyalizma pratik sosyalizma di sed sala bîstemîn rastî bû hat jiyandin û ciyana dualî jî hêdî dawî bû gelek tişt hundirê sed salî de guhertin. Lê gava ku sosyalîzm fikr û ramanê wî hat afirandin û an jî jiyandin hinek deverên cîhanê de ya rastî bû her taybetmendiya serdemê cuda ye. Ev sed sala bîstemîn meşûn da hişt pir tişt hat guhertin. Mesela serê salên nodî de min zanîngeh xwend û xelas kir û xelaskirina min ser wî hema bêje 33 sal derbas bûye. Salên nodî heta dawiya salên nodî jî bes tenê tiştên nivisandin û parvekirin ser daxtîloyê dahatin meşandin. Belê. Gava ku em dibêjin dijîtalîzm an jî kompîtür bes tenê di warê komûnîkasyonê de guhertin pêş nexistiye. Her qadê jiyanê bandora xwe, tesîra xwe ji evê girtiye, dijîtalîzmê girtiye. Hêdî pir tişt hatiye guhertin. Yani di warê perwerdehî, di warê aborî, di warê tenduristî, di warê kar û barên civakî her tişt hatiye guhertin. Hêdî em fikr û ramanê sed sal berê nikarin îro plansaz bikin an jî pêşerojê bimeşin. Di vî warî de hewcetiya çîrovekirina taybetmendiya vî serdemê heye. Ji ber wî yekê meriv dinêre gava ku ji bo rêvebirinê civakekî an jî dewletekî meriv tiştekî pêşniyar bike hinek pêdivî û taybetmendiya demsalê jî bide pêşiya xwe. Di vî warî de tiştekî nû pêşniyarkirin ji bo min giring e. Yani neye pêşniyarkirin jî ji xwe jiyan guhertiye.
her qadê jiyanê hatiye guhertin êdî û ne salê pêdiviya nodî heye êdî jî ew serdemê nû jî belê. Êdî em ne dema salê nodî dan belê. û ew sosyalîzma reel jî ku gelek bandora xwe li cîhanê kir, niha em dibînin ku bersiva gel neda ji ber rewşa wê û em bêjin bi meşandina wê de kemanî derketin, niha dünya dibin em bêjin kirasê kapîtalîzma wahşî da niha dehejî û hewceyê ji viyan re fikrê nû bêne dîtin. Ne wisa? Belê. Yani tiştek ku hûn jî behsa salên nodî dikin, ev ya ku pergala sosyalîzmê hatiye pêşniyarkirin 100 sal ser vî derbas bûye. Belê. Em hêdî 100 sal berê daniye em ê gerê bihêlin aliyê ki mesela salên nodî 30 sal derbas bûye. Pir tişt li gor 30 sal berê jî hatiye guhertin ji ber wî yekê pêdiviya demsalê nû em hinek tişt bifikirin ev yek ya duyem jî yani ez viyan bibêjim gava ku mirov behsa komünalîte dike sanki kar û barên aborî tê hişê mirov ez wisa nafikirim. Belê. Gava ku pêşniyara komünalîte têkirin li vê derê ez pir tişt fêm dikim. Mesela hûn behsa rêvebirina heremî kirin ya Belê. rastî tiştekî balkêş hûn anîn ser ziman hêdî dibin kirasê kapîtalîzmê de bênefes maye. Lêbelê ez tiştekî din jî difikirim di serî de rojhilata navîn û gelemperê ciyanê de kirasê kapîtalîzmê hatiye çirandin. Yê ku hêzên mezin ya cîhanî jî zanin ku êdî ev pergalê kapîtalîzmê bersiv nade pêdiviyên îro. Di vî warî de gerê meriv serê xwe bihêşîne, gerê heta ku diwarê hêşmendiyê de serê xwe biteqîne û tiştên nû û pêdiviyên demsalê pêş bixe. Di vî warî de jî gava ku meriv mesela alternatîfekî giring e komünalîte, dibe ku di nav wî de kêmasî hebe, kêmasiya wî jî bênirxandin, herkes pêşniyara xwe diwarê erenî de, diwarê zanistî de, diwarê elm û ramanê de jî bênî qaşkirin binivîsîne biaxife û ev demsala medyayê sosyalê de dijîtalîzmê de hêdî agahî jî zanin jî pir zû tê belavkirin. Tiştek ku em li vê derê dinivîsînin hindirê deqê de li Amerîka jî li Avustralya jî Belê. tê xwendin an jî digîje wan deran. Ji ber wî yekê ez jî dibêjim gava ku mesela pergalekî nû mirovekî pêşniyar bike viyan komünalîtê jî di nav de hewcetiye ku di serî de bê alî mirov viyan bifikire. Binirxîne û li gor wî çiqas dibe bersiv ji bo îro an jî gava ku heta astekî dibe bersiv çi kêm dimîne ji bo wiyan herkes di serî de ez bêjim yani yê ku filozofan, yê ku akademisyenan, yê ku civaknasan vî tiştî binirxîne û xurttir bike. Lêbelê ji binî redkirin Gotina xwe ji tiştekî bîra nekin. nezanistiye. Yani Gotina xwe ji bîra nekin. belê. Ez dixwazim vê bêjim. Ev ne tenê yekitiyek yan jî em bêjin rêxistineke aboriyê ye li ser tenê li ser aboriyê ye. Herkes bi vî çavî dinêre. Ev nûbûneke civakî ye yani ev civaka demokratîk ku bê avakirin divê li ser va esasa bê avakirin. Civak xwe ji nû ve ava bike. Di her warî da ne tenê warê em bêjin peydakirina aboriyê yan jî pêşxistina aboriyê. Yani civak bixwe jî mesela demokrasî mijarek serêkeya komûnê ye. Divê demokrasî bê avakirin di nava gel da ku di serî da karibin em bi hev re kar bimeşînin. Belê, hûn dikarin berdewam bikin. Belê. Ya rastî pêşniyarekî nû gava ku pêş dikeve an jî di aliyê civakekî de bi bandor dike di wî warî de herkes teng dinêre ez wisa difikirim ku ev pêşniyara komünalîte jî gelek teng hatiye pêşwazîkirin û nirxandin. Di vî warî de ez tiştekî din bêjim mesela niha Rojavayê cîhanê de
gelek popülistan rastkiran peş vedişe. Sedemevi baş nayı nırxandın. Ez bêjim ez 6 sal li Avrupa jiyan û li wê derê dibînim li Hollanda, li İtalya, li Almanya hatta li Swêd ciyekî wek welatekî wek Swêd jî rastkiran pêş dikeve û tên îxtidarê. Sedemê viyan baş nayê nîqaş kirin. Mesela dijmintiya biyanî çima, dijmintiya koçberan çima pêş dikeve ez bêjim mobilizasyona nüfusan gelek ev 20 salên dawiyê de zêde bûye. بله Tamam, amûrê rêvîtiyên cuda bûye, lê belê meriv kare çawa ev koçberî ji aliyê ji rojhilat ber vir Rojavayê kêm bike an jî li rojhilata navîn aliyê Awropa çawa meriv kare kêmtir bike. Ev meseleyekî gerdûnî ye. Meseleyekî cîhanî ye. Bes tenê xizaniya van welatan an jî rêvebirinan van welatan kî rêve dibe îxtidar û hikûmeta wan girêdayî nîne. Ev qederekî jî nîne. Viyan rastî ez bêjim sedemê viyan jî bingehî meriv lêkolîn bike li hember wî çi derdkeve Awropa û Amerîka derdkeve an jî hêzên mezinên cîhanî derdkeve pêşiyê. Di vî warî de jî hege dewletên Awropa û Amerîka dewletên Rojavayê cîhanê dixwaze ev meseleyên koçberiyê meseleyên mülteciyan xelas bike hewcetiyê ku çi ji xwe re reva dibînin di warê aborî û demokrasî û rêvebirinê de hewcetiyê ku tevahî cîhanê heman tişt bifikire û yekemîn ez bêjim di serî de Afrika û rojhilata navîn ev xizanî hege bixwazin ji holê rakin ez mesela pêşniyarekî dibêjim hî devletan çavkaniyê xwe ji bo milletê xwe bikar bîne û têrbûyîna bestenê têrbûyîna zikan nabêjim ez têrbûyîna milletekî di warê çandinî de di warên teknolojiyê de di warê demokrasî de meriv wana ra reva bibîne ku ev mesele çareser bibe. Mesela باش hêjî dixwînim, hêjî lêkolîn dikim. Dîrokê de mesela sosyalîzm da çi maneyê kîjan demsalê de çawa hat pratîzekirin îro meriv viyan çawa revîze bike an jî têkiliya wî komünalîte çi ye komünalîte ji dîroka nêzik dîroka sed sala bîstemîn de çi dersan derxistiye û ser wiyan meriv kare van pirsgirêkan çawa bi heremî û cîhanî çawa kare ji holê rake باش di vî warî de alternatîfekî giranbuha ye alternatîfekî girîng e hewcetiyê ku meriv bi hişmendî nêzîkayî nîşan bide û binirxîne ez nabêjim ku kes nikare viyan rexne bike ez nabêjim kes nikare kêmasî vî tiştî de bibîne لی ji xwe هر yê کس ku mesela birêz herkes jarancî divê wê viyan temam bike. pêşniyar dike ev nivîsa Ergîn Atabey de jî heye dibe hewcetî nirxandin û rexnekirin û kêmasî alînê serziman pêdiviya me jî heye. بله Tiştek راست ku ez dixwînim ev e ji ber wî yekî di warê zanistî, di warê hişmendî, di warê fikr û ramanê de kî fikra wî hebe pêşniyar bike û bi cesaret kare rexne jî bike kêmasî jî bîne ser ziman û çawa kare viyan xurttir bike dewlementtir bike û viyan pêş ve bibe hewcetiyê ku hem her kesayet serê xwe viyan da biêşîne بله û wek hişmendiyekî jî kolektif parve bike. بله سپاس سوات دنویسه دم وید بینن ergin atray dibe ku mixabin mafê sîlah bi karanînê danin netew dewletan û Kurd jî ji ber ku ne netew dewletin vî mafê xwe dema pir reva bijî wek bindestik wek bi destxistina mafan bijî ev reva nayê dîtin li Türkiye öcelan jî dema ku ev manifestoya aştiyê belav kir ev yek got باور dikim bingeha xwe ji wê digire yani Ergîn Atay ji wê digire ku dema çekan êdî çûye tu dikarî viyan çawa şirove bikî yani ya bi taybetî bi danezana netewîn yekbûyî piştên 1945 piştê şerê cîhanê ê duyemîn em bêjin ewkek heye ji bûna netew dewleta û ji bûna netewa ewkek heye pîvanek heye daxwazeke dibên her welat her milleteke dikare çarenûsa xwe tayin bike ama hal li gel viya jî sînor û hudûdên netew dewleta jî diparêze dibên ew dewletên ku hene ew sînorên wanê ku heye bê parastin em bêjin pîvanek
بی هوایه ریگزک بی هوایه یعنی العالیه که دبی براسینور نتون دولتا بین پاراستن العالیه که دبین هر گل او ما فی ویه کو چرانوس خو بسر خو تایم بکه چما ام بجن تشتکی وکی بندیت خویا کرن ام بجن اكو دانزان وقتی که حتی آماده کرن العالیه که امریکا هبون هزین روجلات هبون و العالیه که جنب بجن چین هبو و روسیه هبو دو بلوکن جدا بون دو فکرن جدا بون یک عالیه که سوسیالیسم تمثیل دکر عالیه که جنب بجن گویا دموکراسی یا جنب بجن کاپیتالیسم تمثیل دکر جبر وی هوای اوقات مجن حتی سال نوتیجی گلک نتو اوپون لجهان بجن تکوشینا خو کرن دو جمساری و دو قطبیه هندک درفت شی دان بندستان yani danazana netewin yek bûyî da jî ew hebû em bêjin ew daxwaza netewên bindest netewên ku nexweyê dewletin ew danezan jî em bêjin mafekî rewa didawan û êko piştgiriya vê mafê rewa jî dikir em bêjin bloka ew bû cemsera sosyalist Sovyetê bû yani wek Vietnamê wek Kubayê destek dan hettanî salên notî jî ji ber ku ew cemser her du alî jî xurt bûn her du jî li siyaseta cîhanê em bêjin bandor dikir gelekî neto xwe bi wê ew kê ji wê dubendî em bêjin dikarbûn xwe rizgar bikin ji mitîngeriyê xilas bibin ama ha piştên salên notî ev tamamen hat guhertin ev reş hat guhertin tevgera Kurd jî birêz Öcalan jî viya dît yani me gavadin jî got xwest em bêjin li gora konjüktüra siyasi a cîhanê no ew kek çêke pergalek no sistemek no ava bike ew tiştê ku em bêjin di nivîsê da jî tê gotin bi vî hewayê yani bi taybetî jî ji piştê ku Sovyet hilweşiya em bêjin dünyayê da hebekî cemser ma ew ma hêzên rojhilatî man û Amerîka ma û Tirkiye jî hevkarê wan bû müttefikê wan bû hêja jî Tirkiye müttefikê wan e bi NATOyê û bi Yekîtiya Ewropa û di gelekî peymanên nizanim gümrükê û nizanim çi da rasta rast ji ew kê ji bêtir em bêjin ji cîhana rojhilat bêtir ji Çîn û Sovyetê bêtir bi cîhana rojhilat ve bi Ewropa û bi Amerîka ve girêdaye û xwe wir va dibîne خو پرچکی ورد بینه عالی نشکری واجیم بجن ناتو هجا هفته برجی منی قشکر ترکیه هجا جی اندام و داره و اوکا خو هزا خویا مشروبونا بچک çek بکارانی بکارانی نه جور دکره yani ام بجن سیستما جهانه نه کو هي ما في بکارانی نا çek هزا çek او şiddet de netev devleta maxabin nada rexistna nada gelin bindes ku em bejin bi rexistinê xwe bi partiyên xwe ku xwe dixwazin xwe li hemberî mîtîngerê xwe biparêzin û bi ser bikevin dawa mafê xwe bikin watî ku tu vê rastiyê dibînî em bejin tevgera Kurd jî mecbûr e vê rastiyê bibîne û gora vê rastiyê jî em bejin hinekî gav bavêje stratejiyek no ew bike stratejiyek no pêş bixe rewşa me ev e yani rewşa me tevgera Kurd anaha asla siyaseta cîhanê da di vê ew kê de ji ber vê hewayê jî em bêjin anaha tevgera Kurd em bêjin aliyên stratejîk ve ew kir dev çek berdanê berda û dixwaze di qada siyasî da di qada legalê da bi xebatên siyasî tekoşîna xwe bide meşandin ji bona vê hewayê jî ji bona vê hewayê jî em bêjin em anaha em zanin yani tevgera Kurd PKK lista terörê de her çiqas xwe fes kiriye jî hêja jî em bêjin ew lîstên ku Amerîka û Ewropa û gelekî müttefikên Tirkiyeyê ku di NATOyê dane ku em bêjin li gora ew kê wan hêja jî li gora qanûn û zagonên wan ew qanûn û zagonên wan natine guhertin û tevgera Kurd PKK wekî ew kê rexistinekî terorî pênase dikin watî ku rewş ev be yani lazim e ku tevgera Kurd jî di aliyên ew kê de aliyên dîplomasî de aliyên ew kê de aliyên siyaseta devleti da ew kek bikin xwayê paradigmayek nû bin tiştê ku aniha tê kirin ev e û encama vê jî em digirin yani em dibînin me encama wî li ew kê girt me li Başûr girt me li Rojava girt heta em dikarin bêjin em aniha li Rojhilat kirin partiyên rêxistinên Rojhilat me dît ku li parlamentoya Brîtanyayê da li Ewropayê da gelekî civîn meşrûbûnekî çêkirin û di destpêka vê pêvajoya de jî gelekî ji Konseya Ewropa bigire gelekî saziyên navdewletî piştgiriya xwe be ew kê kirin
پشتگیری خو به پیواژو و آشکارا کردن و مثلا آگربست و کوپک که هزی خوشبا کردک شینه کو ای چک بر بده و پروسس قبول کردن پجراندن. لی پروبلم چیه یعنی پروبلم نه ها چیه؟ او تشتی کو 2050 سالی که بری سالو نیو بری او پشتگیری کدام و پیواژو کو آنها نو تفکر کرد و ترکیه دا کد مشه اف پیواژو کد تیمشه او پشتگیری کدانه که یعنی مخابن دمکی درجه دنگج او که درنا یعنی جوان هزن ناو نتوی جوان سازی ناو دولتی او درنا یعنی ها دوردا دیسا کماسی تی آمه او کت تگویر اف نویس رنخشه تفکر کرد توی گوت ها او دور دا جی مجارك با من هری گرینش اوه لازمه دا وارن دیپلماسی دا دوار خبات سیاست پولیتیکا ناو دولتی دا کو تفکر کرد هن خوای هن کی او کی دمبه هن کی حلوسته کدمبه هن کی جی او چالکتر و دو واری با او گر کو جوی علی واجی کو چالکتر نیمبه دست خورت نیمبه کرنا و هبونا و دا اصلا ناو نتوی دا مشروع نه دیتن ترکیه به دینامیک خو ناو خویجی از نبا برم کو گاو باوجه چقدر تفکر کرد اصلا ناو نتوی دا خورت به او قصد کاربل لترکیه جی تاثیر بکه جبونا کو هین بهتر هین لستر گاوین دموکراتیکتر و یاسایی بین آویتن تو دبیجی دیپلماسی لازم دیپلماسی که خورد لازمه کو نو صابه کس کیف خو تو مافا نادمروف yani jideli kesici nayış. Yani Bu hatta yani, ne şerru pevçün şeyler bu. Yani jüel ve tüşüpetine. Yani mesela ko yani amzanın yani heja hatta ni dısal bereci jmara dugotin şreberi peki ki prezo jalan radgotin çe. Gelek işte dugotin zanım katilim bebek onu zanım çe ama ti roru ne para müzakeret ki tevtu pesni viddi. Yani kesin ko herize de dijberiye prezo jalan kira tevgara kurt kira gelek kurt bu kındır davete meydana dugo dalakine. Bu ana ha pesni viddi de o evci çiye evci aslında bağımın betaybetici konjüktüre cihani siyasi duvan guhertina da evditin hani ki xatariş xaditin tevgara şey devlet Türk o loma vangava da ve lazım ko ev tiştin ko ana ambijin devlet Türk şu xatar bina o kujui diterse gav da ve emji ve xate ve takoşini xurttur bikin jbuna ko hin lester gav benavetin beli Şeyh Fahrettin, naha duxazım veşte pırsim. De li Amedê li çar parçeyê Kurdistanê me têra xwe şerdî. Li rojhilata navê jî wisa hiç tu carî dengê çekan, dengê bombeyan nehatiye birîn. Her tim ev şer û pevçûn heye. Lê dengê aşitiyê bi qasî wê bilind dernakeve mixabin. Em ê karibin çawa yani di dîna İslamê da em dikarin çawa yani wek tedî em hemû li Tirkiye wisa dibe ya baweriya me yek dîna me yek çima aştî têra me nake çima têra me nake yani dîna İslamê di vî warî da çi dibêje ji bo aştiyê ji bo mafê bindestan wek gelê Kurd çi mafê me heye mamoste mafê temamî gela çi hebe mafê Kurdiciye ve dünyaya Xweda usa çê kiriye têra her jiyana her kesê têda heye. Îro Resulê Xweda jî dibêje dibe zêdayîkî Ereb li serê Ecem tune ê Ecem jî li serê Ereb tune ye. Heta erokî me xabin di Tirkiyeyê sed û bijmarên berekî ê nû bin ê kem bin nizanim 120,000 heb camî hene û digel wî de ew qasa dîn alimên dîn hene mala hene tê gotin تبجي وعز شيراتها تكن حتى بخد ديانة رئيسي دمك كده از شوم خطبكي الفارقين رجا إن بجامعة مازن وداي بخد جو الناس سواسية أمام الله كأسنان المشتي وكا دافي شأم هركس يكن لتشتمات تمامي د بيفيدا دمينة عملتنا وقتا كتش نبو عمل وان تشتكو ام قرآن ام دبيجن قرآن حتى نكبه جيانا ما أنا إيه صحابيات تشون بر رسول الله رود نشن جبوك خو بجوهرين يعني خو آماده كربون جبوك جوهر تنيرا ما خو آماده نكريش بجوهر تنيرا تمامي ب تو ما دبيجي تو دولة دبيجي يعني جل جي دبيجي از دولة إسلامي دبيجي دولة دبيجي دولة إسلامي دبيجي از باورم جل كرد هري إيك ام دناوا
gela da pirmane herî gelê ku dîsa nêzê Qur'anê ez viya ne ku ez Kurdekî me ez vî tiştê pakî didim Kurda naxir wallahi ez dîsa dikarim ê bêjim nêzê Qur'anê gelê Kurda ê ku dînê xweş Li gor wê ê ku tevdigere. merîfetê xwe tevgerî belê ê ku herin wa hecê jî wan tişta ê ku çün dîn miletê ku çewê derê dibîne ji bo guherbûnê jî mamoste Rasulullah Xweda di Qur'ana pîroz da dibe inna Allah la yugayyiru ma bi qawmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim dibe heta hûn xwe neguherîn ez ve naguherîn gere pêşî em dibên değişim yani gere mere pêşî dev Guherînê çê bikin, guherînê çê bikin. yani weka sahabiyan di dema Mekke da jî û di dema Medîna Münewwere da jî diçûn Rasulê Xweda mamostekî bû berê mamosteyê ewil Hezretî Muhammed bû vana diçûn li ser çokar berê rû cinîst û weka şagirdkî ku here li cem mamostekî rûnê ku dersa wî bide hîn bike bi wî hawayê diçûn cem pêxemberê Xwedê xwe amade kiribûn ji bo guhertinê re gere vî tamamên dewletên İslamî jî û coğrafyên İslamî jî gere wê guhertinê di xwe de qebûl kin heta ku nekin ew ê razîl bin çima ez hişta bêjim İbn Teymiye alimekî mezne heta Kurd dibên ji Herranê dibe inna Allah yansuru dewletel adilete welew kanet kafireten dibe Xweda alîkarê dewleta adile xwazî kafir be jî Xweda alîkarî wî ye ولا ينصر الدولة الظالمة ولو كانت مسلمة دبي دولة ظالمة مسلمة خدنا آلي كاريوية خوازي مسلمان بين وقت بجماعات بروجي وبحج وبزكاة تديفان تشتي سمبوليك نافا مداهنة شرط إسلامي أم دبيجن من بوان تاني قرتي ما هر تشتي بمبيكرية ولو مسلمان باش خدنا آلي كاريوية جرى عدالة إيك دينا أولا لبيا ديلا تمامي مرواهية لبيا ديلا عدالة گره پیشی دی انسان دا عدالت هبه وقتا که عدالت تنبه باشه از خوازم از ویت استیج ما مستاجوارا بیجم دم کی در کی برنامه که بو ام دیسا ام درکت نه مجارا ما در حق عدالت دا بو ایرو وحسا ظلمه دا وقتا که تی کرن جخو پرسکریکا کرد نه لسر تنبونا عدالت چه بیه بله ایجا از دوی وارد جوارا بیجم خدا شیطان داهی د قرآن دا نابجه نیاره منه كي نيار خدايا زاي نيار كي خدايا فلا عدوان الا على الظالمين نيارتيا من دبي بالظلمه وبظالم راي ميركي ظالم دبي خدا دبي نياري منها وي اعلان كريج نيارتي را الشيطان داينا ويك لهمبر ضد ظلمه شيء عدالتي قرآن تمام آيات القرآن تفجر قرآن جبو عدالته حتى كج إمام غزالي برسن دبيت قرآن إخوان صريح حتى بني تشفع عم كر دبي من أحلاق فهم كر بله أحلاق جي ما دسبيكي برسيبو بله صرت قرآن يك كلمة كده أحلاق دبي قرت أحلاقي باك أخلاقي راست عادل به عادل به يعني تأسيس الدين الإسلامي صار عدالته ما جو تبيشي داجي ما أوجو إجا وقت العدالة من كتاب آياتك ودار حق عدالة هذا بين برن أما أنا بيجن دم ما تيرناك دولتك عادل وسط بجمري تبيج يعني دولة شواد كار عادل به مثلا اف 5 سال شرق لورا بردوام کر و کرده تنی بحثا مافی خو کر یعنی تشتکی دن نگو مثلا منگو بلا استانبول جمعه به منگو همو فابریقه هم بدن کرده منگو بلا زمان ترکی قد خب دولتك عادل چوا چه ده یعنی دولتك عادل ما مسته گره پیشید سیستم خود تأسیس عدالت بکن بله وقتا که سیستم خود نبه یاسا باشه حتی که حضرت عثمان رضي الله عنه بيجاكي إن الله يغير بالسلطان ما لا يغير بالقرآن دبيت تشتك السلطان سروك كومار سروك وزير تمام الدولة كي جا فرقناك ايه كل سنة ايه تشتك او قاسا كد كارب بقهرينا تشتات دبي قرآن نكارب بقهرينا شو قرآن ايرو مالله تقدر تسمي بري خبر ده وخلاص ايه سروك كومار به سروك وزير به پیشکشی و دولت و جواکه به و خبردان كي دخياسا خلاص كبو ياسا يرو عربي ما تبع دبي الريضه دبي اقوار جزاسته ام تفسكن جزاتنا بنا ام ميزه قرآن اشترى بينجي جارا جمرة بيجا اما كويناكن قرأت تشتري بياسا اجا من تشتري دخوات ازبين بيجم ازياز بقى دينم از ايدن يجي برسفدم قرأ تشت سري مهمة وقتها سري تدا عدالة هبة وويت عدالة التيخة ياسا جو قرآن بيتر تي حكم
حکمی جو قرآن بهتر تأثیرای باندورا ji ber ku rasterast derheqê me da biryara distîn û ew biryar jî sawcî û qanûn û pêk tên. İca mamoste zanînên me, doktorên me, profesorên me em tev rad min xeber didin. Hele mesela konferansa me da işte bu qala din tê kirin filan. Din ez dixwazim vî tiştê ez bêjim dilê me daye. Din li cem min din meleke ye. Meleke çê yeteneke. Erê. İro dengê min nexweş e yanî. Erê. Ez bikim nekim dengê min xweş nabe. Erê. نمسایه دما کو در حق عدالت داجی و برنامه ما کو مچکر آیتی وی فلان امام سیوطی دبیجه امام ابن حجر دبیجه کلمه هر دیاجی بحث عدالت تكن به عدالت شد به ملکه یتنکه انسان کو در روحیت ویدا د جنی ویدا د حجری ویدا وقتا کو عدالت تنبه بدین اسلام ناخ عادل yani Kur'an dibe çi? Dibe insan ki baş da ku bibi Müslüman. Em Müslüman bu. Em çu nüfusa xuda İslam nüfusat. İslam nüfusat o ez çi bikim gideyi kes nikaram xarab. Pence vakti mecid. Ez zulme bikim, taade bikim, ez xalqi insana bikşim, hukuka bim pey bikim, çava bikim, dehi mircar ki de nüfus müdürü lüvederi Müslüman yaz kir xalas. Baş Seyda. Beli ez vi bejim muxaz Gotuna xbil seref adalet ahla yeteneke وی انسان کته داتنه به وکا کدنگی و نخوش و تو بکی نکی دنگ خوش em insan dibin, devlet çi dibin ya wextak adaletê da tune bi duêrê da heq jî tune. Heq rotê ra dibe. ممکن نیست کوچه ببج هر دو یاخی مروا جنای سرد لوما ایرو جغرافیا اسلامی تميزه دکی بله خوین جغرافیا Tüm مسلمان tüm lüveri heye. تم لویدری هيا يعني چینه ميزات کی میلیارد و نیو نفوساویه هندستان ميزات کی میلیارد و نیو نفوساویه تبقى برا دجین جغرافیا اسلامی یک دگو کی تلمنت مشاريعكم بالاحمر من دماءكم بدمائكم دگو کولانه وش خوینه ما تفسور بیا ایک دگجه به الله اکبر ایک ته کشتن به الله Allahu ekber. بله امام Başı. Mala tava. Evet امام Reza Rahmet dîsa ez dixwazim vegerim bave. Niha dixwazim vê bipirsim. Şerrekî psikolojik berê di dema germa şer da dihate meşandin. Dedî ew li ser hejmara kuştinan bû li ser ew dezinformasyona şer dihate kirin. Lê niha jî şerrekî psikolojik tê meşandin. Hem ev bi warê çapemeniyê tê meşandin hem jî di nav civakê da jî tê meşandin. Mesela em dikarin vê çi bêjin hinek derdor yani vana wek televizyon, wek çapemenî, wek rojname jî dibêjin yên kesên ku bi xwe Kurdin jî yan jî di nav hinek rêxistinan da jî dibêjin divê aşitî nemimkûn e. Dixwazim viyan bela bikin. Mirov vê lobiya şer çawa dikare deşifre biku û ji bo gel mirov dikare çi bêje? Ya kaski bere gava ku min go mesela bandora dijitalizmê ser civatê viyan jî hinek têkiliya ev pirsa we jî hinek têkildar e büyü mijarî re ya rastî wisa bêjim ez heta 15 sal berê 12 sal berê kîjan hereketên siyasî dibe bila bibe li kê derê xwe saz dikir, li kê derê millet rêxistin dikir ya saziyên partî an jî saziyên sivîl an jî li komelan yani yê ku avahiyên dihat rêxistin kirin an jî agahîstendin jî derheqê wan siyasetan da jî avahiyên partî di serî de tevahî saziyên sivîl de avahiya wan cî hem rêxistinkirin hem siyasetkirin hem jî agahîstendinê bû. Lê ev demsal jî bi dijitalizmê re guhertî. Ana ji min re hûn bêjin rêxistinbûyîna siyasî herî zêde li kê derê bandora kîjan amûrî zêde ye malperên dijital herî zêde ye. Binêrin an jî demekî dirêj bandora televizyonê ji bo agahîstendinê çavkaniya yêkemîn bû. Gava ku em heta ku internet pêş neketibû. 1000 navbêna 11
2011 و 15 de li Rûtiyê me nûnertî dikir ser partiya xwe. بله Li wê derê her sê meha carkî anketa raya giştî me ser navê Rûtiyê çê dikir. 2011 çavkaniyên agahîstendinê sedî 56 televîzyon bû. Cur be cur kêm bû 2015 herî dawî gava ku me anket çêkir viyan dîsa jî ketibû heta 35 sedî 35. Ez wisa bawer dikim ku niha binê 15 ye. Sedî binê 15 ye. ji bo televizyonê Kurda dijitalizmê- texmîna te çi ye? Biborîne. Ji bo televizyonê Kurdanê ku nihal Yani ya rastî wisa datayekî dest min de nîne ji ber wî yekê ez nikarim tiştek bêjim ama viyan karim sedî sed bêjim kasê malperên dijital kasê malperên medyayê sosyal nîne. Ne mümkün e. Tevayî cihanê de wisa ye ji ber wî yekê herkes giraniya xwe hem enformasyon hem jî dezenformasyon ser malperên dijital çê dibe piranî. Yani Bele. televizyon, radyo, an jî rojname giringiya xwe berê wenda kiriye. Em vî yekê zanibin. Ana vana têkiliya wî bi şerên psikolojîk heye. û em çawa binav dikin dibêjin bi ordiyên artêşên trolan ava dikin û gelek bütçe jî vediqetînin ji bo kar û xebatên vana yê ku desthilatdaran tevayî cihanê de wisa ye. Ana mesela ez mînakekî bidim derheqê vî tiştî de dezenformasyonê de mesela Trump ez bawerim meha sibatê cara yekem êrişê Îranê kirin wisa texmîn dikim. Belê. Di vî navberê de wê rojê min lêkolînek xwend û bijmartine dibêje 56 car Trump gotiye ku me rejîma Îranê têk bir. Heta îro rejîma Îranê têk neçûye. Binêrin. Yani çi qas bandora dezenformasyon heye ew qas jî meriv hege vî warî bi kar bîne vî qadê bi kar bîne karin vî dezenformasyonê vala jî derxin. Dibêjim Trump şêstî car zêdetir gotiye ku me şer xelas kir. Hêjî şer xelas nebûye. Belê. Nû dest pê kir. An jî dibêjin ez bawerim Trump 48 car gotiye ku me bi İran ra lehev kir û peymanekî em çê dikin heya niha peymanekî tune ye. Kes nikare bibêje viyan ji şerên psikolojîk wareste em karin bibînin tiştek wisa nîne. Ev dezenformasyone lê amûrên dezenformasyonê îro wek şerên psikolojîk jî ew jî cuda bûye. û ez bêjim yani di Tirkiyeyê jî raya giştiyê Tirkiyeyê jî tesîra televizyon, rojname û radyoyê gelek kêm bûye. Ew jî giraniya xwe dane şerên psikolojîk ser malperên dijital bele. pêş vedixin û li vê derê jî hesabên troll gelek bi hezaran hesabên troll viyan rêve dibin. Hinek saziyê wisa jî hene. ku li hember dezenformasyon enformasyona wisa bi tenduristî meriv pêş bike giranî bide vê derê jî ser navê heqîqetê. Belê hûn ve tiştekî got ez bawerim. Hinek dezgeh hene mesela wek rojnameya Tirkiyeyê ku rastî jî şerê psikolojîk hema bêje her roj ji dimeşîne do jî nivîsek li wêrê derketibû pêvajoya aşitiyê bi temamî berova jî dike û wek rastiyê pêşkeş dike û gelek televizyonê din jî bi vî rengî hene gel divê çawa wana guhdarî bike yan jî mirov guhê xwe bigirî jî nav yani rastî mirov dikare çi bike? Ya rastî min wî tespîtê sereke gava ku destpêka gotina xwe vî pirsî ve bersivînim min got hêdî em jî nikarin bes tenê avahiyên partiyan siyaset bikin. Çi hege siyaseta xwe bi avahiyên partiyên tengav bike evê li hember van dezenformasyonan jî şerên psikolojîk evê têk biçin. Hewcetiyê ku hêdî ev serdemên dijital de partî saziyên yê ku rêviyên heqîqetê jî vî rêw rêbazê bicerbînin û bikar bînin. Ji ber wî yekê ne wek trolan her bersiv bigihînin dezenformasyonekî
لبل سیاست کرنه که او سر ریک و پیک و سر پیوانه که سر اساسی حقیقته که ماینده بکار بینه اولوه داره امورین دیجیتال جی گره شاوی خون نره بینه دوی ام اف جی تشتکی باشه گلک گرینگه ام نابیجن ویکو پارتیین سیاستی حقیقت دیکن وانا جی وک دزنفورماسیونک آلیکی و چکن نه نابخیر از تشتکی اوسا جی بس ناکم لهمبر باندورا دزنفورماسیونان والا درخه چه بجربینه از پیشنیارا وی تشتید کم جبر وی یکی بله. ویانی سرزمان که بفکرن یعنی سردستین جیهان کیه امریکایه سروک امریکا جی در حق شهر ایران ده چه جرباندیه لهمبر وی حقیقت چاویان والا درخستیه جبر وی یکی من بالکشان سر شهر بله. ایران و داخویانی ترامپه بله بله سپاس سوات نها حوالی من رجی داد بیجن کو پیشکتنه که داوی هیه هیئتا ایمرالیه به افکان آرالا و ایوارتین با هف مروف دکاره ویان چاو پینا سبکی گلو لوک چی بو yani اره yani taybeti o işte ko برنامه برید مانی دیسا میناکا روزنامه ترکیه دا بو ام بجنن که گویا آگاهی کولیس دا بو گویا هنگی تشات بون آماده کرن مجد گو کو اوت işte hatba آماده کرن گره تکاس با علی کرد راجع به او کرن به نقاش کرن به پارو کرن لسر او که هبه فکر و رامان بین او کرن بین دیار کرن yani hem jibuna deme hem jibuna Brez Öcalan ko perabeni nikaş kırın hem jî bizim partiye dinci gere bu ana yani o danazda o yasa çerçeve ko be o kırın be amade kırın gere hem bizim o seri xo o nekin seri xo amade nekin o rast neynin meclise hem bu partiyin meclisi ra hem dem partira hem jî Brez Öcalan ra be nikaş kırın hatta işte Brez Öcalan hem bizim okey bradarin kecek ra ben her wisa ew kişî heye yani ji ber ku ev partiyen döndürê meclisê de hebûn hewcê ew pêşnûma bi wan re ji bê parve kirin. Ew çi be yani em bejin de hevdîtinê de ew çi bê nîqaş kirin em nizanin ama zihêvî dikim ku ew be ew kanûn ew yasaya çarçoveyek goya ku amade kirbûn ew agahiyên kulîs ku dihatin gotin ku ew be li ser wî em bejin nîqaş bên kirin û ku em bejin ew bive hevsengiyekî dengeyekî çêbe ku em bêjin ne rasta rast bi daxwaza dewletê bi daxwaza AK Partiyê na em bêjin bi muzakereyekî bi dem partiye ra bi partiyên siyasî meclisê ra û Brez Öcalan û rêveberên kecekê ra jî bê nîqaş kirin hêvî dikim ku ew be yani destpêka wê nîqaşê be ka çi jê derê mêze bikin yani piştî ku civîn ew bû civîn bi dawî bû belki bikije dawiya bername me jî maz bawer nakim yani encamek bikije ew me yani bikije hetanî dawiya bername me mühim e giring e yani hevdîtin her dem baştirin yani gere bu havayı be ne kutem bejin rast tena serî xwe tiştekî ew amade bike ji ber wî hava jî gelekî nerazî bûn û zanin ji aliyên که دا رای گشتیوا درکت yani sekreteriya Brez Öcalan avê derê ji radarên dem partiye û ji gel roja awîrî da em bêjin ew hebû rexne hebû ev tiştê ku tê amadekirin çiye çinîne ma da ku hatiye amadekirin di çapemeniyê de cî digire çima raya giştî nizane aliyên din nizanin hêvî dikim encama wan ew encam ke baş şê encam ke baş şê derê belê temaşevan êce ez dixwazim vê agahiyê dîsa bu wêre parve bikim wek deqeya dawîn ji derdorên dem partiyê tê gotin ku îşev heyeta îmraliyê bi cîgirê partiya AK Partiyê ra hevdîtinê dike û em hêvî dikin ku erê cîgirê serokê AK Partiyê ra hevdîtinê dike efkan ara ra hevdîtinê dike û em hêvî dikin ji viyan encameke baş derkeve em hîdî ber ve dawiyê tên şêx ez dixwazim vê ji we pirsim me behsa şer zêde kir me behsa xwînê jî te got xwîn diherikir li kolanan kolanê me ji xwîna em kolanê Müslüman ji xwîna wan sor ji xwîna wa sor bî tu dibêjî baş e ku ji bo ku wek gotina dawî ez dixwazim bidim we li vî welatî aşitiyek pêk were biratiyek pêk were ku Kurd viyan heq dikin yani 100 sal li vê dera wek bindest ziman hatiye qedexe kirin em bêjin hebûna wî hatiye ji holê hatiye rakirin û
و gelek cana ferman li ser hatine wek serhildana Şeyh Said wek Dêrsim wek geliyê zîla komkujî jî pêk hatine ji bo ku em wek biratiyê di nav hevda êdî bê pevçûn bê şer bi edalet di nav hevda bijîn lazim em çi bikin li gor مامۆستا tu keskî ji xweyne û nava me bapîra da divê xweyne naşûştin û tu keskî bi xweyne jî encamekî negirtiye ji hereketa xwe lazim e te'sîsa dunyayê xweda ava kiriye li ser aşîtiyê û ser xweşîtiyê ji bo ku em tev huzûr bidînin lazim e ku jiyanekî wekhevî û bi hev re bimeşîn yana ku em zulma xwe û xirabiya xwe devam bikin ayetekî Qur'anê xweda dibe em ne devlet yani devlet em dibin em xelqê Kurd zulmdarının belê Kurdan li kes tu milletî zulm nekiriye li ser ê ku zulmê dikin Berê ji bo ê zilmê dikin tu bêjî em wisa hîn bûne yê zulmkar tu zulmkara ez dibêjim xweda ayetekî Qur'anê da heye dibe wekezalike nuwellî ba'du zalimîne ba'da dibe em hînkî zalima musalletê ser hînkî bikin wexta ê ku zulmê dikin bila باز zanibin kî dibe bila bibe rengî wî ola wî netewa wî kî dibe bila bibe ferq nîne ew ê xweda hinkî zalima misaletê ser wan bike kî ku em va dibînin îro Amerîka ketiye biye dîkê rojelata navîn her carê ew tê edaleta min û edaleta xwe li ser dewletên İslamî teva perçe kir teva binpê kir ku em dibînin dawî felaketekî çiqa mezin tê olê belê ku تأسيس عدالة وقتا كو نيكرن إنساني كو ظلم تنانين كو مرد داري خو بغير سرية كيخي وقتا كو حقوقي خدا جي دور كاتي مردي صاد بالظالم وقتا كو مرد بو ظالم خدا بي وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا دمي هم هينكي ظالمة مسالة سر هينكي ابكن ام خدا باورن بلي ام خدا باورن ام مسلمانن والله وي دينك اجارنا اتم دبيجم وان وی دینه کد وان جامعه دا مگو 120,000 هجمار اگر وی دینه کد تی گوتن اگر دینه خدا بونا تمام نوا دولت آمد تمامی دولت اسلامی دا اگر دینه کد تی گوتن و عالم مرتب اگر دینه خدا بونا دولت اسلامی آنا ببون پادشاه دنیای به دینه کد تی گوتن نه دینه اسلامی دینه خدا نینه حتی دسر مدا تج مسلمان ما إيرورا تبي از مسلمان تاني أو يوش تاني جرانا بس جرتش نتواوي بي جرتش جماعتاوي بي مذهباوي بي مذهباوي بي جرش طريقتاوي بي از فيت ستيج بيش باورم دوام بشكي نعم تمام الشيخ مرشد أمدوي سلام خوش يراد بيجن جو دمك سرختو بنخت شنب وجو صوفي كي مهب جو شمعون هبو جو يك نم مسلمان بو جو إجا صوفي كي ما گو شمعن ولات پر انسان کی باشید پیش وازیج ملت آراد کی او خلقی دبی او تبی تینی دبی گو یانس که ماسی کی تا خواستم مسلمان ببینای گو صوفی باشه گو شمعن انسان کی زانای بخلقی تم دبی او تینی روی بلکی به سطح انسانی را معاشرت که گو صوفی گو از مسلمان من گو لا یزنا کم طریقه شیخه و گو از کم طریقه شیخه دنه گو صوفی جرا گو شمعن گو بقدر خودت مسلمان نبی بله باشه gelek spas ام بيها ميجي ما اف يعني خين جماعه جيت كاسيت داتنا ما باشه مالتا ava تماشاوان هجا ایرو me nivîsa ergîn Atabey me nîqaş kir rastî jî edîsa pêşniyar dikim ku di rojnameya yeniya Şamê da derket yên ku dixwazin pêvajoyê fêm bikin wê nivîsê dubare bixwînin wê gelek baş bi divê mijarê da هین نقاش بردوام بکن ده هفته پیشی آمده جی جبر دقیقه داویه جی نها آگاهی هات ام دزانم که سبه جی دس بیجی و مجار بهتر گرم ببه و ام هیوی دارم که اف قانون درکوه اف قانون درکوه و گاوه که پیش دا یین که نها لبندا حبسینه که گرتیه وان ده حبسه دانه یه که زاروکی وان نها لسرگونینه یین کو نها گریلا لچین او هیویدارن کو ورن بگیجن وانا ام هیویدارن اف قانون گاوه که پیش دا او چرچوه قانون درکوه او گل بگیجه حسکریه خو کرد بگیجن مافی خو سبه امی ده برنامه خدا
mijareke dîtir, mijareke ku di rojeva gelê Kurd de em dikarin wê bêjin, mijara çandiniyê, zîraetê li çar parçê Kurdistanê çi pirsgirêkê we hene gelê Kurd cotkarên me di çi tengasiyê dane em ê sibê wê mijarê nîqaş bikin heta sibê dîsa saet 8 da me bi hev rabin bimîn di xêr û xweşiyê de her wisa ez ji bo mîvanê me ji bo tevlîbûna we spasiyê dikim mala we ava. Ver her mala ve cevabı. Spas. Ya ve avatir be.